Xwendekarên hêja dem baş em careke din em vê waneyê xwe di pirtûka refa branşa erdnigariyê refa navîn yek de em berdewam dikin. Ji xwe îro em ê waneya xwe di beşa çarên me berdewam bikin. Ji xwe waneya dawî ye. Ji xwe wek dizanin ku waneya me a çavkaniyên aborî û çalakiyên Mirovî ne. Ji xwe wek hûn dizanin di waneya di waneyên çûnê ê beşê de ji xwe em li ser çavkaniyên aborî û çalakiyên mirovî em di mer derbas bû. Îro jî em ê çalakiyên ê mirovî yên asta yekem, ê duyem û sêyem de em ê berdewam bikin. Ji xwe ya din bû çalakiyên me ji çalakiyan me çalakiyên ê asta yekem me girtibûn dest. Di vê waneyê de ji xwe hûn dikarin ji bo hûn me bişopînin di riya pirtûka xwe hûn vekin di rûpela 152 de hûn dikarin rûpela xwe vekin. 152 rûpela xwe vekin. Ji xwe re ji xwe ji bo weke em bêjin armancên vê waneyê çi ne? Ji xwe wek me got armancên sereke yê vê waneyê çavkanî çalakiyên aborî asta duyem û sêyem Em nas bikin weke em bêjin veguhestin, pîşesazî veguhestin, bazirganî û em bêjin geşte û yê weke din jî xizmet an jî raje. Weke têgehên bên beşî bi dest me bikevin ê têgehên ku li vê waneyê de derdikevin pêş li pêşiya me ji xwe weke pîşesazî tê veguhestin, em bêjin xizmet an jî raje, wekî din em bêjin derfirotin û derkirîn û hevsengiya bazirganiyê ev têgehên yên ku tên pêşberî mirov. Ji xwe weke çavkaniya a sereke ya asta duyem, ji xwe me di waneya di berê de jî gotibû me çav Çalakiyên yên asta duyem me şirove kirin, me gotibû ew çalakiyên ku li ser berhemên çalakiyên asta yekê dike çavkanî ji xwe re û wana diguhere yan jî dixe astekê di yê em bêjin yên rewşa a pêdiviyên yê mirovayê pêk tîne. Ji xwe di serî de van çalakiyan bi şezazî tê. Di pêşesazî çi ye? Ew pêşesazî bi xwe veguherîna heyberekê bi ji awayekî vediguherîna awayekî din, ew jî ji bo heyberekê nû dest dixe, ji bo ew jî pêdiviyên guncaw ê jiyanê. Em wek mînakê karin bikin dest xwendevanên hêja, em wek mînakê em mînak bêjin. Em bêjin di çandiniyê de genim tê çandin. Ji xwe ew ew berhemên çandiniyê evana ji xwe çandinî asta Çalakiya asta yekem e, berhemê wê na em bêjin genim e. Ev berhemê hanê pîşezî çawa dike, wî genimî dibe dike çavkanî ji xwe re û em bêjin dike ard. Wî ardî em bêjin dike hevîr dike nan. Em bêjin di wî awayî de hinek hene ard dikin diçin din em bêjin di şîremeniyê de tê bikaranîn. Em bêjin diçin şêranî tê bikaranîn. Di vî awayî de tê bikaranîn. Pîşesazî genim dike hêberên din ku pêdiviyên guncawtir yanî em nan bixwin genim nikarin em nikarin genim sade bixwin. Lê em dikin nan, pîşesazî ji me dikin nan, pêdiviyê xwarinê ji me re pêk tîne. Her wekî din dikarin mînakê ji bo çekan, weke pîşesaziya çekan jî em bikin dest weke em bêjin pembo yan jî em bêjin ê lawiran em bêjin weke hirî. Çalakiya a yekem em bêjin lawirvanî ye. Her hema hirî dikeve dest, ew hiriya hanê pîşesazî çawa dike dike cil. Dike bi awayên ku em karin cila xwe kin. Em hiriyê nikarin rû li xwe kin di temamiya wê, lê piştrazî di me dike bi derfetên din ji bo jiyankirinê ê guncaw bi jiyanê re derdixe bi dest me dixe. Ji xwe ji bo ku pîşesazî em bêjin bi bi bê kirin divê hin pêdiviyên wê em bêjin peyda bibin. Wek pîşesazî. Ji bo weke pêdiviyê em kêjin em bêjin pêdiviyên çi divê peyda bin da ku pêşesazî hebe ya bê kirin. Di serî de ji xwe bêjin heybera xam. Heybera xam tune be ji xwe pêşesazî tune ye. Ji ber me got pêşesazî bi xwe heybera a xam dike rewşek nû jî ji heybera bi awayekî din. Heybera xam. Baş e, ev heybera xam dibe ku li vî herêmê tune be. Herêma genavenda pêşesayê çi çêbûye, ev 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 heybera xam tune ye. Yan jî li vir buha ye. Demekî çi lazim e? Pere. An jî sermaye lazim gerek e ji bo kirîna wê, sermaye. Ji xwe em bêjin pêşesazî ne wek çalakê çalakiyên din e. Asteke mezin ji sermayeyê tê xwestin. Ev sermayeyek mezin ji ber navendê wêna û amûrên gitê dibe karanîn. Gelekî buhan e û gelekî giran. Ji bo hem ji bo em bêjin bi piranî pişazazî em bêjin amûr tên bikaranîn. Ev amûra han û enerjî wize. Ji bo lo amûrên şêweyên ê enerjî yan jî yan jî wize pêdiviya wê heye ji bo tevgera a amûrên ya alavên yên pişesaziyê. Ji bo pêdivîdî girîng jî weke em bêjin ê pişesaziyê bazar. Çima bazar? Bazar ji bo çi? Bazar ji bo ev berhemên pişesaziyê çi hat çêkirin bên firotin. Ji ber pişesazî bi xwe hatî çêkirin ji bo derxistina pereyan. Gava gi bazarê tune wê çawa bê firotin? Ji bo welatên ku berhemên wan hebin lê bazar kêm e, derfetê wan pîşesaziyê jî kêmtir dibe. Evana pêdiviyê wê ne, ew ji bo dabeşkirina cureyên pîşesaziyan jî ji xwe em dibêjin gelek bi gelek awaya bi gelek awaya em bêjin tê kirin. Li gorî heyberan, li gorî em bêjin li gorî rewşa Derfetên guhertinên pêşesaziyê ew jî tê dabeşkirin. Lê em dikarin ya yekem dabeş bikin pêşesaziyê ew jî li gorî heyberan. Li gorî em bêjin cureyê heybera em dikarin pêşesaziyê dabeş bikin. Em di serî de pêşesaziyê a tîmarê heye. Ya tîmarî yan tîmarbûnê Xwe gelek jî hene ew piştesaziyan ku derfetên xwarinê bi dest me dixin. Em dibêjin weke firne, weke çêkirina nan yanî em bêjin firne wek çêkirina nan. Em bêjin weke çêkirina çi cureyên xwarinê bi ê şêranî bin, ê derfetên din bin evana dikevin vî warî de. Hûn jî dikarin ji xwe lêkolîn bikin û cureyên ê tîmarbûnê cûr be cûr lê bidin. Cureyeke din ê çikê heye li gor ev kanzayî heye. Kanzayî ew pişeyên ku têkildarê kanza dibin. Yanî kanza di di deranîna wê di gava de dikin ew ewa kanza tîne û cûr be cûr gor pêdiviyên mirovan em bêjin alav û amûran çêdikin. Mînak em bêjin kanzayên wek hesin. Em bêjin derxistina hesin ew di asta çalakiyên asta yekê de ye. Ew hesinê hanê çawa dike pişesazî wê hesinê hanê em dikin dikin borî mînak. Di em dikin em bêjin dikin em bêjin dikin kursî, dikin mase, dikin her derê wana vana dikeve vî awayî de. Dikin em bêjin dikin erebe, trimbêl çi awayê wê be. Yek dî pêşe endezyariyê heye. Piştî endezyariyê piranî çêkirina mesela em bêjin serekî de komputeran de ye. Em bêjin em dikarin bêjin piştesazî kehreba jî a elektrîkê jî ew dikeve wî warî de yani alavên wê na. Yani bêjin wek bêjin sarinc em bêjin em bêjin wek cilşo em bêjin evana jî dikevin vî warî de. Cureyeke din wêna jî heye em bêjin petrokîmyawî heye. Em karin vêna jî bi dest bixin. Petrokîmyawî ew ê ku heyberên kîmyawî dixin weke em bêjin bi kara cîn li gorî weke derman, weke cûr be cûrên tê bikaranîn. Mînaka wêna jî em dikarin bêjin Gubre, gurbeya çêker ji bo berhemdarkirina axê gubre tê çêkirin û ji xwe ew jî cûr be cûr in gubreya a em bêjin a nitrojînê azotî heye a em bêjin fosfatî a potasyum heye û her cûr be cûr in. Evana piranî ji xwe evana piranî cureyên ê pêşesaziyê ne li gorî cureyên heyberan. Em dikarin bêjin cureyên din jî hene li gorî em bêjin asta heyberan jî. Mînak em bêjin pêşesaziya a giran heye, Pîzayê a veguherîn heye yanî cihekî diguhere tiştekî din yanî ya cureyê na cûr be cûr in. Ji xwe hertim xwe dewxwe nêjan hûn ji bîr nekin ku pirtûk weke mifte ne yanî weke kilît in weke mînak in ji agahiyan re yanî ne hen agahî ten ev bingeha agahiyan e ji bo nîşaneya we bidin û ji xwe re îcar hûn dolmendiyan di van mijara de ji xwe re agahiyê xwe têxin dolmendiyê di hem di jiyana xwe de hem di jiyê xwe de çêkin. Ji bo weke em bên ji bo welatên ku bêtir Pêşesazî lê lê pêşketiye kija welat in. Em vê neqşeyê temaşe bikin a cîhanê em. Min re kişa welat bêt pêşketî. Ji xwe welatên pêşketî ê em bêjin ê pîşesaziyê bêtir rojavayî em bêjin Ewropayê. Rojavayê Ewropayê avayê pîşesaziyê pêşketî ye rojavayê Ewropayê. Bakur û rojhilatê Amerîkayê a bakur avaya bêtir em bêjin lê pêşketî ye pîşesazî. Ji xwe cem me Japonya Ev jî em bêjin Rûsya dibe di beşên wê de, Japoniyan di astekên din de piştî wê na jî em bêjin weke Başûrê Efrîqayê gihayê wî asta ketî riya wê na de a pişesaziyê lê herî welatên ê herî mezin ê pêşketiyên di pişesaziyê ji xwe ev derê han in. Ji xwe ev jî wêneyên ji xwe hin cûreyên a nan e û em jî a endezyariyê ye û a petrokîmyawî ye. Ji bo di rêzê de Wek me got, me got Pêdiviyek ji pêdiviyên bazirga pêdiviyên pêdiviyên yên yên pîşesaziyê bazar e. Bazar ji bo firotina van berheman. Ji bo firotina van berheman. Ji bo wilo bazirganî cihê xwe girîng di pêşketina pîşesaziyê digire. Bazirganî çi ye? Bazirganî veguhestina berhemekê ta berhem em bêjin bazirganî em bêjin Pevguherîna heyberan di navbera hev de, ji herêmek bi herêmekê bi pevguherîna van heyberan. Vî awayî em bêjin bazirganî tê kirin. Ji xwe ev bazirganî çawa tê destxistin? Çawa pêk tê? Em dizanin ku derfetên yên pêdiviyên yên mirovan li her herêmê ne wek hev in. Ango, li hin herêman em bêjin tîmarbûn mînak em bikin, tîmarbûn bi heyberên yên çandiniyê dikin ne wek yê din in. Lawir, lawirên ku tên xwarin li herêmê ne wek yê din in. Em bêjin alavên ku tên bikaranîn li herêmekê ne wek yê din in. Ji bo lo cihrenbûna va pêdiviyan dihêle ku ev herêma hanê pêdiviyê xwe ji cihekê dî bîne. Ev yek. Ya dua, belavbûna heyberan ser wê cîhanê jî ne wek hev e, ne hevseng e. Heyberin hene li cihekî hene li cihekî tune ne. Ji bo li pêdiviya me vê herêmê bi wê wê heybera han hebe em neçar in ku wîna bînin bikirin ya ango em di riya bazarê re peyde bikin. Ji bo lo peydabûna pêwîstiyên cihreng û hem jî belavbûna ne wek hev a heyberan bazirganiyê pêk tîne. Ji xwe sedemên pêşketina erdnîgariyê a bazirganiyê ji xwe sedemên du sedemên girîng in. Weke em karin weke bi gala pêşketinê bikin. Du sedemên girîng di pêşketina bazirganiyên de hene. Yek jê vedîtinên erdnîgarî ê di qonaxa nûjen de ê em bêjin sedsala a pazdan de derket holê. Ji xwe di vedîtina Amerîkaya Bakur û Başûr de ev xalek giring bûn yên Okyanosya yê din. Di vedîtin vedîtina vana ê erdnîgariyê ê ge ji xwe evaya rewşek mezin da heyberên nû hatin cigin welatên nû hatin cigin bazirganî di qeba her du welatên ê newe kev de derxist holê. Ew yek dilî pêşketina amûrên veguhestinê. Çi qesî amûrên veguhestinê pêş dikevin bêtir dikare heyber cihekî here cihekî din. Ji bo li pêşketina amûrên veguhestinê. Ev jî bû sedemek ji pêşketina bazirganî. Xwendekarên hêja em dizanin hinek têgeh di warê bazirganiyê de tên bikaranîn. Ji xwe hem di malpera de hem dera de em dikarin ser va têgeha bikin ji bo em dikarin dema ku em bazirganiyê bişopînin têgeh bînin em zanin bê çi ne. Lê ji wa têgehan cem me Terazûya a bazirganiyê. Terazûya bazirganiyê çi ye? Terazûya bazirganiyê nirxê derfirotinê kêmekî nirxê derkirînê. Ango tiştê ku em difiroşin em ê tiştê ku em dikirin jê bibin û em ê beramberekê hevdu çê ev ev evaya encama wêna terazûya a bazirganiyê. Îcarê nirxê derfirotinê ji ê derkirînê bêtir be wê ev baz terazûya a bazirganî a qezençkirî derkeve holê. Gava ku nirxê ê derfirotinê ji ê derkirînê kêmtir be wê bazirganiya em bêjin. Ji wê terazûya bazirganî ya têkçûyê wê derkeve holê. Têgehek din jî ji xwe weke derfirotin me got. Derfirotin ew heyberên ku em difiroşin. Ê me ne em difiroşin xelkê. Derkirîn heyberên ku ji me re pêdiviyê wê hene em dikirin. Ewana derkirîn e. Ji xwe terazûya wana jî me gotin ev e di vî awayî de. Ev vî awayî ev bazirganî bû. Ji bo veguhestin û peywendî. Xwe bişkat me anî ziman ku bazirganî bi xwe û pîşesazî hem jî bazirganî ji xwe bi riya pêşketina amûrên yên veguhestinê pêş ketiye. Ji bo lo em veguhestinê bi vî awayî karin pênase bikin, veguhestin em bêjin veguhestina em bêjin weke kes, heyber, agahî ku ji cihekî vediguhêze cihekî din em dikarin bi vî awayî pênase bikin. Ji xwe ev ev çalakî çalakiya veguhestinê û peywendiyê bi çalakiyên cûr be cûr tê kirin. Ji bo lo cûreyên wê jî li gor ve awayan em dikarin cûreyên yên veguhestinê bi va cûreyan bigirin dest. Ceme veguhestina ceme veguhestina a ceme veguhestina a bejahiye ye. A bejahî cem veguhestina a deryayî heye yê ango a avê veguhestina a hewayî heye û ji xwe dawî ceme peywendî ya em karin bêjin veguhestina a agahiyan. Veguhestina bejahî ew jî bi riya ling, lingê mirovan, tirimpêlan, em bêjin di riya trênê ne dest dikeve. Û dikarin bihizirin di amûrên din de, em mînak em bêjin. Ana ev ev mînakê me gotin hem ji bo veguhestina mirovan hem jî heyberan di riya tirimpêl û trênan de. Lê cureyên din hene ê vê veguhestinê ku heyberan jî vediguhêze û dikarin vî awayî de bihizirin û lêkolîn bikin. Ji xwe ev taybetmendî ya başiyên vê vê cureyê vê vê cureyê han ew jî erzaniya wê ye, hêsaniya wê ye, hem jî di riyê kin bêtir guncaw e. Di riyê dirêj jî ne guncaw, di riyê kin bêtir guncaw. Wek ê deryayî yan ê avê jî ji xwe ev keşteyên ku yan jî qeyik, keşteyên di yan qeyikê çema û keşteyên ku deryayan de tên bikaranîn bi vî awayî veguhestin çêdibe. Ji xwe di ev taybetmendiyê başiyên vê vê cureyê ew jî ew e ku em karin heyberên giran di vê di riya vêna re weke petrol, weke kanza em karin ji derekê veguhêzin derekê din. Hem jî em dikarin bêjin riya riyê riyê kin dike. Hem riyê hem derfet hem pere kin dike. Em wek mînak li vê nexşeyê binerin. Yani em di Rojhilata Navîn de em çend mînaka bidin, hûn jî karin di bihizin tê de. Yani em mînak bêjin, ji xwe di şoreşa a em bêjin a em bêjin a piştî a vê di a ve vedîtina erdnîgarî de ev hat pêkirin. Ji xwe em bêjin em em zanin ku coya a Cebel û Tariq de dem û derfetên kin kirine ji ber berê ê Ewropa dixwest bibe Hindistanê li Efrîqayê diçû Diçû Hindistanê, di rêya Efrîqayê diçû. Lê bi vedîtina a em bêjin hem Cebel Tariq hem çêkirina coya Swêsê ev rê giş qut kirî heta nêvî jî derfetê hem dem hem cih jî û hem em bêjin rabirî. Hem jî coya Penema jî vî awayî. Ana kesê Emerîka Rojhilat dixwestin gi heybera yan jî kes herin Rojava di rêya Emerîka tevayê diçûn. Lê coya Penema ev rê kin kir. Ji bo lo derfetên em bêjin di vî awayî de gelekî dest xist. Yên avê. Ji bo weke veguhestina a hewayî ji xwe evaya bi amûra a em bêjin a balafirê tê bidestxistin. Başiyê vêna ji xwe çi ye? Başiyê vêna leztir e, lez tişt digên lê buha ye. Pir nirxê wê buha destxist. Ji xwe vegujî ev balafirek e. Ji bo ya çarem em karin bi dest xin ji xwe ew jî veguhestina agahiyan e yan jî em bêjin weke weke peywendî. Ji xwe em zanin ev vaya wek di riya televizyon ya qenal em bêjin telefon, peyk, enternet em bêjin tê bi dest xistin. Em zanin ku va amûran ji xwe ev cureyê çalakiyan em bêjin cîhan giş kiriye weke gundekî. Ta ana her yek li mala xwe ye Nûçeya bûyera ku çêdibe li cîhanê di heman demê de yek kare li mala xwe an derê din bibîne. Ev jî derfetekî mezin e ji bo pêşketina civakan e jî. Ji bo weke geşte. Geşt. Geşt. Ji xwe geşt çavkaniyeke ji çavkaniyên yên budceya welatekî ne. Ji xwe em dizanin ku geşt pêdiviyên geştê jî hene. Yanî ta welatek bibe cihê ku geşt balkêş yanî balkêşiya geşte geştyaran bigire divê tiştên pêdiviyê wê hebin heta ku vê vê geştê bibe çalakî giring. Ew ew ewana jî em karin di va xiştekan re diyar bikin. Ji xwe ew jî wek em bêjin hewaya guncaw, avhewaya guncaw, em bêjin xwezaya a bedew, dikar bêjin şûnwarên yên balkêş, mêvandariya wî welatî, têkiliya wê mêvandar re çawa ye, hişmendiya wê na, ev jî rastiyeke wê ye. Ev dikarin wilo dabeş bikin, ji xwe pêdiviyên wê na yê xwezayî hene û yê mirovî hene. Yani em karin bêjin weke pêdivî em karin pêdiviyên yên xwezayî hene. Û pêdiviyên yên mirovî hene. Pêdiviyên xwezayî em dikarin weke Avhewaya a cihreng weke hênikbûn, weke germ û sarbûn. Çawa germbûn? Yani hinek hene derê wa sar in, dixwazin herin ji xwe re derên germ di havînê ê navbera a a a hefteyê de ya a meh a salê de ji xwe re herin cihên germ. Derên hene germ in, herêmên germ hene, niştecihên dixwazin herin cihên sar. Weke em bêjin lîstika yan jî çalakiya a li ser qeşayê şemtandin ew jî xelek girîng in. Ji bo weke bedewbûna xwezayê, weke em bêjin çem, çiya, daristan, gol, di vî awayî de evana cihên weke balkişandina ji geştyaran re. Ji xwe û erda cihreng weke deşt, weke çiya û giskad me gotin weke şikeft, ev jî tiştên balkêşên ji va welatan re. Wek pêdiviyên mirovî ji xwe çi ne me got? Me got şûnwarên dîrokî û pêdiviyên şaristanî. Şûnwarên dîrokî çi ne? Çiman dîrokî weke em bêjin keleh, bajarên kevn, perestgeh û her wekî din balkêş in. Hin hin dixwazin van welatan nas bikin, dîroka wan nas bikin tên van şûnwaran. Weke mînak em bêjin Rojavayê Kurdistanê ji xwe em dizanin Girê Mozan weke Serêkaniyê weke em bêjin weke Girê Mozan weke orkêş gelek mirov ji derve tên ji bo vana bîn. Pêdiviyên şaristaniyê yanî weke em bêjin mehrecan, em bêjin weke pêşange, festîval, em bêjin wek vana ev jî giştiyaran dikişîne. Em ji bîr nekin dîsa jî mêvandariya vî welatin jî xalek giring e ji pêdiviyên yê mirovî yê giştiyê ne. Ji bo weke em bigên dawiya va çalakiyan ji xwe weke xizmet em jî weke yan jî weke raje em bikar bînin. Ji xwe evana ev hersî dikevin asta asta duyem de ya çalakiyan, evaya dike asta a sêyem de a çalakiyên aborî yanî mirovî. Ji xwe ev ev çi ye em bêjin raje, evaya ew çalakiya ku em bêjin bi bi pêdiviyên civakê bi awayê birêkûpêk dike. Yanî em bêjin derfetên pêdiviyên civakê ya perwerdê heye, ya tenduristiyê heye, ya vana heye. Evana dike sazî û bi rêk û pêk dike ji bo pêdiviyên van tiştan ji civakê re peyde bû. Ew jî sermaya xwe ji berhemên pîşesaziyê digire dest û dixe xizmeta civakê de. Yanî mînaka em bêjin weke navendên rêveberiyê, saziyên yên civakî, em bêjin weke perwerde, fêrbûn, em karin vêna vana di bigirin dest, em karin bêjin weke navendên perwerdê, fêrbûnê ya perwerdê, perwerde yê tenduristî, em bêjin yê ewlehî. Saziyên rêveberiyê dikarin van xizmetan ji welatiyan pêdiviyên wan yê vê xizmetan bi rêkûpêk bikin. Em dizanin weke di perwerde em gotin dibistan, zanîngeh dikarin dest, em dikarin tenduristiyê weke nexweşxane, nexweşgeh dikarin bikin dest, weke ewlehiyê em dikarin weke hêzên asayîşê, weke ê parastinê em bêjin hêzên parastina welatê ew jî dikevin vî warê hat. Vî awayî em dikarin digihên dawiya ji xwe ev jî wêneyên ê vê van çalakiyan e. Vî awayî em dikarin digihên dawiya waneya xwe. Em dikarin hûn jî piştî we em bêjin we pirtûk xwend û hem jî we li vê waneyê temaşe kir hûn dikarin bihizirin ka xwe binirxînin ka we çi qey jê girtiye we ew armancên ku me destpêkê di nîşan kiribûn we armanc pêk anîn Di cem we de ew armanc pêk hatin an na, duriya wê dixwe binirxîn em jî weke mînakinan ji we diyar bikin. Hûn dikarin di riya var xwe binirxînin, asta têgihiştina we ji wan ya çawa bû. Yek, pêdiviyên pîşesaziyê çi ne? Me got, me diyar kir, me got pêdiviyên pîşesaziyê sermaye ye, hêbera xam e, bazar e û hem jî enerjî ye. Ji bo weke sedemên van diyardeyan me diyar da pêşketina pîşesaziyê li Japonyayê. Me got Japonya ji welatiyên golê pêşketî ye. Çima? Derfetê xam, hêbera xam lê tune. Enerjî, çevkaniyên enerjiyê lê tune. Çi ye? A xala girîng yek jê hizirbûn û rêbaza jiyanî ya wê welatî ye. Rêbaza jiyanî çawa? Bi awayê kirêk û pêk, çalak jiyan dikin û hem jî hizirîna wê a vî welatî ev aye xala girîng. Civakbûyînekî mezin di vî welatî de hevgirtineke mezin heye ev jî dixe warê derfetên yê jiyanê yê pêşketinê derdixe pêş. Pêşketina bazirganiyê, me got pêşketina bazirganiyê bi riya vedîtinên erdnîgarî û hem jî me got pêşketina amûrên yên veguhestinê bi dest ketiye. Çi cudahî di navbera veguhestin û peywendiyê de heye? Veguhestin ji xwe peywendî veguhestina agahiyan e. Yanî veguhestin em dibêjin veguhestina kes û heyberan e Û peywendî veguhestina agahiyan e. Agahî a di cihekî dir cihekî ew e peywendî ye û yên din veguhestin e. Bazirganî çawa pêk hatiye? Vego bazirganî ji xwe biriya pêdiviyên cihreng, pêdiviyên mirova gelek hene li wan ne peyda kirîne wê bihîn ev yek û ya dua ev heyberên hanê hem herêma ne wek hev e. Belavbûna wan ne wek hev e ji bo lo bazar tê derdikev pişt. Li gorî te çima xizmet piranî li bajaran tê kirin? Ji xwe avaya xelek giring e. Bêtir raje, xizmet, ev saziyên hene me got li bajaran e. Ji ber li bajaran bêtir mirov hene, têkilîk mezin heye, tevlihevîk çêdibe. Gi sazî tune bin wana pêk bînin, evaya wê tevlihevîk mezin çêbibe. Pirbûna mirovan di bajaran de pêwîstiyan van saziyan tê kirin. Em dizanin ana gundên mezin de dibistanên jî hene, hin cendên nexweşgeh jî Li wê derê jî bi cih bûne. Em vê awayê em dikarin bigin dawiya waneya xwe. Ji xwe di vê waneyê de me hin çavka çalakiyên mirovî yên astayê duyem û sêyem girtin dest. Em em hêvî ne we sûcê girtibin û bimînin kêf û xweşiyê de.